Milyon kesa hingî ev deverê tenêş wekî Kerkûk û Şingal û Xaneqîn û hemî deverê dî dewrûberê Mîsil û kes zivirîne ser Herêma Kurdistanê em şên hingî rêja wa ya sikanî ya rêja danîştiwan diyar keyn û dîf wê rêjê kursiyê perlemanê bû diyar keyn û zêde keyn wîca çi bû diyar keyn texsîs keyn bû wan nawça yanî ji bêjîn wan mafê hey hinde nîner hebe bibne baznê cida çawa Herêma Kurdistanê xir bazneke Ewanîş yan bibîte yek bazne belam rêjewa diyar bîtin yanîş bijîn her parêzgehek û bazna xwe her çend de bû hilbijartinên Perlemanê Kurdistanê Kurdistan xir yek bazne ye. Ev e dê lêre de qenaetan pitir dê pirseke çare bîtin. Baş e kak Behzad. Boçî meseleya desteya serok hilbijartina desteya serokatiya parlemanî û her wiha endametiya parlemanî hat paşdaxistin. Yanî li ser wê jî gengeşe hebûn? Belê, nisbet beşê sêyê behsê pêkhînana pêkhata serokatiya perlemanê bî. Desteyê serokatî, wet vî hatiye pênasekirin madde êkê de, desteyê serokatî, desteyê serokatî birîtî ye serokê perlemanê, cêgirê serokê perlemanê û her wetif sekreterê perlemanê. Sê kesa pêk hatiye. Ji ber hindê ku wextem em çîne van beşê sêyê de ku Ev beşe tebenî diyar kirî erk û desthilatê serokê perlemanê, erk û desthilatê cêgirê serokê perlemanê, erk û desthilatê sekreterê perlemanê û erk û desthilatê desteyê giştî ke her sê pêk ve çi em bêjin çi erk hene û çi desthilat hene. Diyar bî layenê siyasî ku rastî pirsa serokatiya herêmê kartêkirinek hemî bi wara kiriye û bi taybetî li perlemanê Kurdistanê bo çûnê hindek Fraksiyona yan heta lijna yasayî pitir ev daxwaze kir ku bête dengdanê ev beşê sê bête texîrkirin beşê çarê bête pêş ku ew jî behsê endametiyê endamê perlemanê ye û maf û erk û wacîbatê endamê perlemanê û ku ev beşekê serbexwe ye û çend maddeyeka pêk têtin. Ji ber hindê netîceyê encam da yanî bîne du reyî reya hindê hate pesendkirin ku mesela serokatiya destê serokatiya perlemanê biçîte pişt beşê sê da yanî beşê çarê bête pêş beşê sê bête paşê xistin. Kewate li ser desteya serokatiyê jî gengeşe û minaqişe hatîne kirin yanî xalên nakok hebûne. Yanî em neçûne tefasîla bes diyar e xalên nakok aşkira bîn. Diyar e yanî Perlemanê Kurdistanê vêtin meselê pitir sazanê careka dî bi zivirîn tevina fola perlemanê û wekî dî rastî wextê em behsê sistemê dikeyin heke sistemê hikûmranî sewankane behsê em serokatiya herêmê bikeyin an Perlemanê Kurdistanê bikeyin yan encûmanê dadwerî bikeyin yan her desthilateka dî li herêma Kurdistanê behs keyin lazim em behsê sistemê bikeyin ne behsê şexsa bikeyin ne behsê kesa bikeyin. Çimkî me divêt Kurdistanê rizgar kein meseleyê kesatî û şexsatî bi rastî vê gavê rast e, vê gavê serokê perlemanê ya lîsteka diyarîkirawe, cêgirî jî êkadî ye, sekreterî jî lîsteka belkî sibehê wextê em bêjîn dewra an xola pêncê ya perlemanê Kurdistanê renge ev muadele bêne gorîn. Renge hingî serokê perlemanê layanekê dî bît ne wekî ew layanê vê gavê ke rêvedbetin. Her wetif sekreterê perlemanê yan cêgirîş. Berindê me divêtin rastî ev deste erk û desthilatê diva erka dîril hizra kesayetî ka ev kese ser bi çi layan ve ye an dê çawa reftarê digel hola perlemanê ket dê çawa digel reftarê digel serederî gel daniştinê perlemanê ket û endam perlemana ket lazim e bi şêweyekê sîstematîkî yê rêk û pêk û serdemiyane û çawa nav ev projê peyrewê nav xwe de hatiye Yanî ez bijim qenaeta min ev lijna hatiye diristkirinî ji pêşî yanî şeş heyve bû peyrewê nav xwe zêhetir e heta ev vê gavê dirist kiriye hemî fraksiyona pêk hatibî û hedmîn pêk hatiya ji pêk habî ez bibim boçûnê hemiya vê gavê hatine darêjtin nav ev reşnivîsê peyrewê nav xwe yê nî yê Perlemanê Kurdistanê nav xwe Perlemanê Kurdistanê berhindê Boçûnê min îş wek şexisa sehkemê ez bijim pêwîst naket em hesasiyet sehkeyne bi babetê henê. Lazim e bête nav holê wekî hatiye behskirin û parlamentarê azad bîtin. Em dirist e eke fraksiyon hatin û ke bixwendek ittifaqat berî nuken kirbin yan lijna lijna perlemanê vê gavê mecale biden endam perlemana. Bab azadane reyê xwe bêjin nav hola perlemanê û her her boçûneke her reyekê deng înan bi ew bête pesendkirin. Kewate yanî di vî peyrewî de Yanî peyrewê navxwe kirasek nîne bo şexsekî hatibîte durîn ew bi keyfa xwe bînî tu bibe. Vî rengî ye? Tekîd yanî nexêr vê li ber destê me sotif tê digehem ku bo şêweyeke sîstematîkî hatiye dirist kirin belam em nehêlên çi destêwerdan yan çi heger Xwedê neke niyetek hebît ku yanî gorankariyekê bêxtê merema şexsî kirina ev pirsa henê ez bijim em kes bo her yasayekê ne bes ya Perlemanê Kurdistanê ya Serokatiya Herêmê bît ya Encûmanê Wezîran bîtin her Her biwarekê de bît em nehêlîn mesele bêne kesayetîkirin û şexsîkirin belku pitir meselê sistem sistemê hikûmranî bîte şêweyekê dezgayî û muesesatî li Herêma Kurdistanê. Belê Behzad Zêbarî endamê Parlemanê Kurdistanê li.